Hûn bi xêr hatê, hûn ser çavan hatê. Ez birayê we Nesîm ji bajarê Mêrdînê li nehiya wê sekinin bajarê Qoserê. Navê min Nesîm e û Suadiyê me Gezer e. Eslê me, eslê me ji aliyê Cizîra Botan e. Evaya 30-40 sal e em li vir vehewiyane. Ez karê daweta dikim û di vê kurtiriya kurmancî de mesela ji bo dost û heval û arqadaşa ti kes nemaye me şayî û govendê wa lê xistine, me her kes zewicandîne, Xwedê Teala zêde kirine. Ez karê daweta dikim, navê min Nesîm e, Suadiyê min Gezer e û sinetkar mesela xel dibê Hozan Nesîm derbas dibî. Î ev kemaçe dibê ka mesela çi şekil çil dibî mesela yanî ev ev darê wê ji bo spehîbûna wê mesela ev nexşê wê û wilo xweşikbûna wê ji dara mişmişê jî çêdibî ji ya gwîzê jî çêdibî yanî turlu turlu her turlu ji erikê jî çêdibî her tişt ji bo rewş û xweşikbûna wê mesela ev mişmiş. Wilo spehîbûna heye, wilo belekî tê heye, damar tê heye mesela. Û ev teke kotka wê mesela, ev kotka wê ji gwîzê çêdibî, gwîz û ji dara mişmişê çêdibî. Ev çerm çermê masî ye. Berî xelkê kîroşk kuştin, kîroşk. Digirtine ser cem çûne daweta bê mana me dixiste tenûne de ji bo dengê wê daha xweş bibî. Îca niha çawa bî em eyar digine ser. Eyar digine ser eyarê masî. Masî di binê avê de bê mana. Gava riwî wî derdikevî ser avê bêtir daha qewîntir dibî. Dijdî ez wilo ûstetiya mesela ez vî eyarî paqij dikim temîz digirim û digirim ser vî darî. Pê daha xweştir dibî. Ev şîş, ev şîşika wê. Ji bo vir heta vir desena vir sewiya xwe digirî mesela. Tey. Ev têl jî ê cimbişê ne. Ê rehmetiyê Mehmed Arif hebû hew digot têlek ji têlê cimbişê lê lê êmo. Ev jî têlê wê ne mesela. Kirik ji çê dibî, kirik jî mesela ji her rewşî ji çê dibî mesela. Çê dibî. Rewşa kemaçê jî ev e. Mesela kultura kurmancî îro mesela Divê dawetê kurmancî kemaçe nebin em pê lê naxin. Hebû mamostekî me yê rehmetî ma rehma Xwedê lê bî jê digotin ji mala kinî ji mala kinî rehmetiyê Mûrado hebû Mûrado ew tev bendawarî wî bû mesela xelkê ji wî girt. Tirkî dibê Mûrad kurmancî dibê Miradê kinî ji mala kinî ne ji aliyê. Eslî wî ji Mêrdînê lê li Sêrtê sekinî. Aliyê Kerboran sekinî mesela. Rehma Xwedê lê bî. Ti kesî şûna wî negirt. Me tev mesela tev bê kemaçe mesela me teva ji wî girtiye. Mesela carna huner û stran û kilamî têne gotin em nabêjin weke wî rast. Malûm e rehma Xwedê lê bî em xwe zaf hijê dikin. Îca me teva ji rehmetiyê Mûrado girtî. Ez yeka kurmancî bêjim. Ay ziravê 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 Lê lê zalimê binê dên û mala xwe dayê ez ê te bikujim birevînim here mehela wê mirê ber tavê De minê dên û mala xwe dayê ev sebava hanê ticayî dikim nakim bê bavê mehrûmê ticayî qelew nabê. Xwedawezê ji qara baca herim ji bajarê Entabê, Îzmîr, Stenbol, Manîsa, Artvîn, Rîza herim goştê eloka jê rê bînî wele ti carî qelew nabê. Ay ziravê, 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 ziravê. Lê lê mehrûmê tu wê li kêleka min rûnê em ê biçine mehela me ya tavê. Ay ziravê, ziravê, ziravê. Zilavê Lê lo bira wezê dikim nakim ti carî xile nabê ay zilavê zilavê ax zilavê. Mêrdîn û mala xwe da ez ê çûm ji te re mehela me ya tavê. Wele ji te re bînîm ji goştê eloka pîrzola ji goştê vamrîşka goştê qaza. Zalimê were li kêleka evrûnê ji te re dike nakê tê qelem nabê. Lê lê wezê dên û vala Xwedayê em ê biçine wê mehela me ya bertavê. Li ereba şahî siwarê em ê biçine germavê. Ay ziravê, ay ziravê, ziravê, ziravê. De lê lê gidînî tevê hin û davê mehelalî ax ziravê, ziravê, ax ziravê. Dewla wezê nakim ti cayî tî qelem nabê Ez ê nakim sewta em dernayê ay ziravê ax ziravê.